Em behsa rewşa penaberan dikin, behsa rewşa koçberan dikin. Hejmareke mezin piştî şerê navxweyî li Sûriyê ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê koçberî Ewropa bûn, pirraniya wan berê xwe dane Almanya. Mehmet Tanrıverdi, cîgerê serokê Civata Kurd li Almanya ku weke Kurdische Gemeinde tê naskirin, saziyeke gelekî îtîbara wê heye li Almanya. Pêwendiyên wê saziyê rasterast li gel hikûmeta federalî ya Almanya hene. Ji Gießen ji Almanya mîvanê min e kek Mihemed bi xêr hatî. Sebeb çi ye ku Almanya di van salên dawiyê de yasayên beramberî koçberan tundtir dike kek Mihemed? Çima? Sebeb ji ber ku zêde penaber tên Almanya, ji ber ku Partiya Nîjadperest AfD xurt dibe. Teqrîben yanî gor îstatîstîka Partiya AfD gihîştiye 20%. Eyaletên bakurên Almanya, eyaletên nûh dibêjin, sala pêt hilbijartin heye. Dibe ku eyaleta Thüringen an Sachsen yan eyaletek din bikaribe partiya yekemîn be, ev tirs e û sebebek din zî krîza aborî ye. Yanî destpêka şerê Rûsya û Ukrayne krîzek aborî li Almanya, li Ewropa dest pê kiriye. Û hatiniya penabera yanî eger ku hatiniyek wilo bi duzen nebe, bê duzen be, milyonek û nîv zêdetir hemwelatiyên Ukrayna hatin Almanya. Berê wê teqrîben milyonek, du milyon û nîv xelk ji Sûriyê hat, gelek wan Kurd bûn. Niha îsal dibên 650,000 heta 700, 800,000 penaberên bên Almanya bi cih bibin. Eyalet ketine zorê. Yani 16 eyalet alîkarî ji hikûmeta federal dixwazin, pere zêde dixwazin ji ber ku problemê xêniya heye. Ji ber ku dibistana da cî nîne yan zî înfrastruktur di bajar û bajarok da nîne, serokwezîrên eyaleta ketine ew ê ji hikûmeta federal pere dixwazin. Yani civîna îro a yek sebeb zî hîn nûh pêk tê ez bawer im piçek derengî dest pê kiriye li gel serokwezîr Olaf Scholz dawa pere ye. Hikûmeta federal dibêje 18 milyar euro em ê îsal mesarîfên penabera bikin ji bo penabera. Serokwezîrên eyaleta dibêjin serê penaberek gerek hikûmeta federal 10,500 euro pere bide. Yani navbêna wan de ev şer heye. Û nên tedbîrê din zî hene. Tedbîrê yek dibêjin kesên ku penaberên ku şansê wan ê penabertiyê li Almanyayê nîne, rojek zûtir daweyê wan werin dawî kirin nava sê hîna. Hikûmet û hikûmetên eyaleta bi vê noktê de hem fikirin ew kes ji zû va ji Almanyayê tên derxistin û mesela Abschiebung yanê kesên ku mafê penabertî nestandine li Almanyayê nemînin rojek zûtir Ev mekanîzma Abschiebung yan jî der deportkirin, dersînorkirina koçberan ji bo hemû koçberên beşên meselen cuda cuda yên derve meselen Kurdên Rojava hene şer heye li wî welatî dizanî ew jî ew yasaya deportkirinê jî li ser Kurdên Sûrî Kurdên Rojava tê sepandin. Na. Kurdên û hemwelatiyên Sûriyê hîn zî ji bo wan Abschiebestop heye. Yani biryarek wisa nîne. Lê mesela nava wan da Kurdên ji Başûrê Kurdistanê, Kurdên Êzdiyên Kurd hene. Kurdên Êzdî çend hezar kes hene jê re dibêjin Duldung, yani ji bo tên misadekirin dixwazin wan bişînin ji bo manina wan, ji bo Abschiebunga wan çênebe gelek înîsiyatîf û kar tê kirin. Kurdên ji Bakurê Kurdistanê 95% heqê penabertiyê nastînin, dibên gerek werin ji dervekirin. Taybet Kurdên Bakur îsal û par gelek gelek kes hatine Almanya. Ji ber ku rewşa siyasî û aborî li. Bakurê Kurdistanê xirab e, xelk yanê perspektîfên rojên hatinî di welata nabîne û tê Almanya, lê mixabin dadgehên Almanya heqê penabertiyê nadin hemwelatiyên me yê ji Bakurê Kurdistanê. Aha. Kek Mihemed tiştek din min xwest bizanibim yanî Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê piraniya wan mafê rûniştinê însanî werdigirin yan yê siyasî? Ferq di navbera wan de çi ye? Yanî ferq gor Verfassung Anayasaya Almanya made 16 êk şertê wê bînin cî ew dibêjin heqê penabertiyê heqê penabertiya mezin distînin. Ew şertê din zêne li gor qanûnên biyaniya dibên azûtiya biçûk yanî penabertiya biçûk bo wan heq tê danîn. Eger ku şert û şûrtên xebatê û jiyana xwe wexta ku bi cih bînin dawiya piştî pênc, şeş, heşt sala hemû dibin wek hev karin bê sînor heqê rûniştinê bistînin û jiyana xwe li Almanya bikin. Bin hemwelatiyên Alman. Almanya. Hûn karekî mezin dikin bi rastî kek Mihemed Kurdische Gemeinde. Ez we di nava hemû çalakiyên Kurdên diaspora de dibînim bi rastî. Yanî Kurdên me jî gelek caran xwe li wer xwe li we digirin. Dema ku dikevine tengasiyê bi taybetî di warê mafê rûniştinê di warê yasayî de hûn her amade ne alîkariya diaspora Kurdî bikin? Belê, gelek spasiya we dikim. Em wek civaka Kurd li Almanya wezîfa xwe dibînin ku ji bo hemû Kurdan xebatê bikin. Bi rastî Kurdên Rojava Kurdistanê pir çalak in, pir zîrek in. Gelek kêfa me wan tên. Dezgah ava dikin, warê kultur da. Warê huner de gelek pêşketî ne, festîvala ava dikin. Cihê ku hikûme û îmkanê me digên em dest davêjin wan, alîkariya wan dikin. Serkeftî ne, em bi wan serbilind in. Gelekî spas mala we ava. Mihemed Tanrîverdî, cîgerê Serokê Civata Kurd li Almanya Kurdische Gemeinde ji bajarê Giessen bînvanê me bûyî.